Bi dehan malbatên girtiya li dervey girtîxaneka bi xurtî hatiye ewlehkirin, nêzîk 80 kîlometra li rojava Îstanbul dûr, li roja çarşembê li hîviya nûçeyeka xweş bûn derbarey xoşteviyên xwe ku dihatin azadkirin. Ev jî hemî ji ber qanûneka nû ku rêyê dide azadkirina nêzîk 38,000 girtiya. Di nav van malbatan de li dervey girtîxana Silîvrî Hilmî Başaran bû, kurê Hilmî li temenê 19 salî de hate girtin û bi mayê 21 salan ji ber leşfiroşiya seksî hatibû hukimkirin. Cezaevinden oğlumuzun çıkmasını bekliyoruz. Em nihel benda kurê xwe yê ezîz in. Em gelek kêfxweş in. Ez nizanim ji keyfa de êdî çi bêjim. Azadkirina van girtiya ji ber kêmkirina girtiyên giştê welatê Tirkiyê heta cih betal be bo hezaran kesên niha hatine desteserkirin piştî vekolîn hatin kirin li ser darbeya leşkerî ya têkçûyî li meha borî. Liseyi bitirmişti. Kurê min bi temamî ji xwendinê xelas nebûbû. Lê ji ber van kêşeyan ew nikarîbû. Li zîndanê wî rêveberiya karsazî xwend û herdem serkeftî bû. Êdî neşêm çi bêjim. Biryara hikûmetê ku li dîv rewşa awartê hat, dihêle girtiyên ku du sal û kêmtir ceza birîne ji zîndanê bihêne derxistin û girtiyên ku nîva cezayê xwe temam kirîne bihêne azadkirin. Lê ew biryar bi her girtiyekî dest nade, wek kesên bi tawana kuştinê, tundûtîjê nav malê û destdirêjkirina seksî an jî karê terorê li dijî hikûmetê hatine girtin. Her wisa tawanên piştî yekê meha heftê tîrmehê nikarin sûdê ji vê biryara hikûmetê wergirin. Bîrcan Öztekin ya 60 salî Pîra Umut ew jî li dervey rawestaye ji bo agahiyên li ser berdana neviyê xwe. Kavuştuğumda mı? Deme em bigehîne hev û ez wî azad bibînim, bo min xem nake ez bijîm an bimirim. Têdgehî, bo min xem niye ez bimirim. Min ew xudan kiriye, wî bav nebû. Min ew xudan kiriye. Hêj diyar niye kengî girtî dihên berdan, lê malbat li pêş girtîgehê çaverê dimînin heta bigehin hezkiriyên xwe. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.